Boksêr Ehmed Yusuf ji Almanya ji bajarê Dortmundê li gel min e. Ehmed berê her tiştî pîroz be li ser xêrê be. Kêfa me hat bi rastî yên weke te ku boksên baş davêjine yên li hember xwe û ser dikevin dibin şampiyon. Ehmed ka ji min re bêje te te çawa dest bi kickboxing kir? Belê xweş xweş Ehmed dengê te baş nayê min yan tu nêzîkî mîkrofonê hinekî xwe dûrî mîkrofonê bixe ji bo ku ez baş dengê te bibîsim. Dengê min ha baş e? Niha baş e. Hinekî jî kamerê rake jor ji bo ku serê hûn te baş derkevî. Kamera xwe çê bike. Kamera xwe çê bike ne problem. Ez ecele neke, stres tune. Kamera xwe baş çê bike û bira tu baş derkevî. Hinekî dûrî mîkrofonê keve ji bo ku dengê te baş were min. Baş Ahmed ka ji min re bêje te çawa kengî dest bi kickboxing kir? Min kickbox 2014 dest kir. Li bajarê Haag Almanya. Ew bi xwe min dest pê kir ji bo ku ez kîloyê xwe daxim, ez hebkî girs bûm, pir girs bûm, min dixwest ez kîloyê xwe daxim. Belê. Û ji xwe yek net bala min de bû ku no ez vê sporê bikim, ez tê de şerra bikim, ez bi ser kevim, yanî ev wilo yekcar net bala min de bû. Û piştî piştî demek nêz rahîner hate ba min ji min re got te Xwedê ez tiştek pir mezin di te dibînim. Tu dixwaze carekê şerekî bike, tu dixwaze carekê nû tu bi me re bilîze wê ji xwe pir xweş be û ji xwe cara ewel min kir û kêfa min jêr hat û min li ser vê riyê jî berdewam kir. Te yanî zêde kesên ku kickboxing dikin dema ku ez li vîdeoyê wan dinêrim weke ku gelekî şerûd bin Ehmed yanî pir ji şer hez bikin û bixwazin li xelkê bixin. Tebîeteke vê vê lîstikê wiha ye yan însanên ku vê kickboxing dilîzin aram in, rehet in? Ji şer hez nakin. Ji ber ku di vê lîstikê de bêhtir şer xuya ye. Ji xwe di vê lîstikê pir şer heye û şerê pir giran e jî. Ca şerê çawa ye? Şerê bi aqil e. Şerê wek şitrencê yanî tu şitrenc dilîzi bes tu zû dilîzi. Tu yanî çi xeletiya ku tu bike dê ser wê xeletiyê jî lêxistinê bixwe yanî tu çê nabe xeletî. Aha yanî bi aqil e jî ne Aqil çi aqilê vî şerî çi ye Ehmed? Yanî trîk trîk ji min re trîk Alman dibêjin a trîka vî serkeftinê çi ye? Yanî sirrê vê serkeftinê çi ye ku tu tê de bi serkevî? Ya herî pêş dilê însan e. Aha. Dilê te xurt be hew te tu ji xwe tu bi ser ket. Însanê dilê wan ne xurt be tu çawa tu çiqeysî here Perwer xwe perwerde bike tu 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 here cem rahînerê ê herî baş di dinyê gişî de fêdê li te nakin. Çawa ku şer hebe û tu derbasî hundirê wê Helebê dibe û navê te tê gotin, hinek hene çogê wan difisin û hinek hene bes min berdin wê dekê ez lêxim. Te Ehmed tiştekî din jî ka ji min re bêje. Berî wê derman mermanan nabin? Derman hene, dermanê ku dihêle taban doping kontrol heye. Ew kontrola xwînê kontrola a her tiştê tiştê berî wê bi heftakê komplot te te kontrol dikin doping heye û piştî şerê te xelas dibe jî tu di xwînê de di dîsa jî. Derman vêtamîn in, derman heye dihêle ku xwîn baş her û were. Ya na bes ino derman tê de ino wala tu xurt bibi ya weke doping tu bi ser keve na ev pir kontrolek pir muşeded li ser heye ser. Aha çi kêfa me hat bi ey reqîb çûyî cihê ku we lîst û te ala Kurdistanê jî avêtiye ser milê xwe. Hedefa te çi ye Ehmed? Armanca te çi ye? Ji xwe hedef û armanca min di vê sporê de ez bi xwe ke ez yê Kurdê yê herî ê ewel im ku ez di vê di vê wek organîzasyona Glory de me ji xwe ev organîzasyona herî mezin e di dinyê de û min dixwest ez mesajekê bigihînim dinyê gişî ku no Kurd no ke em ke Kurd em jî karin bi ser kevin û ez jî dixwazim no her kes çîroka me nas bike û ji xwe Min tim herdem dixwest ino ez bi heyreqîb derbas bim, herdem herdem ji xwe ez ala kurdî ra dikim. Ez dixwazim timî ino ê vê êşa xwe ya xelkê me nî bi ki başûr bi rojava bi rojhelat bi. ya Bakur be ez dixwazim êşa xwe ez bigihînim xelkê xelk çîroka me jî nas bikin xelk gelek xelk nas nakin bê Kurd çi ne li her derê bi ku bi dinya dixwazim vê çîroka hanê ji îro ro yek deyne Kurdistan wê çîroka me nas bike û ev çi ji xwe ge ez ji destê min tiştê ku ji destê min tê ez karim di riya spora xwe de vê mesajê bigihînim xelkê û ez dixwazim teban ev mesaj bigihê her kesî û di vê riya vê organîzasyonê de ji xwe wê mesaja me bigihê her kesî. Ehmed Yûsif boksêrê Kurd tu her hebî û her demê jî serkeftî bî ji Almanya bajarê Dortmundê mirov.